Barê giran e bûye qentare. Dinya modern bûye lê tu kevnar e. Dûrî ve dinirem edibê belkim tu ar e, ar e. Girêdigînê tengê bexdarê xelkê ava berada çarê lê ava şare. Wanê Hesê Xodîçê Hesê serê min Gelê evana gudar konê xwe bavê Elî kin. Xeriba rengina ki bi benî adam re hene. Gerek xêreke merara hebe yek pêşta dere ji bedenê te ye, xwîna te ye, miletê te ye, kurdê te ye. Gerek tarikarê vê re bike min re gaveke pêşta çe. Li cem şivana çoyî xencorek heye pî mîya digirin. Ne divê çoyî xencorek bavê denga şînda bikişînê. Înela alimen bîma te'melûn. Înella. Alime bima tef'elûn. Innellâhe alimen bi zâti sudûr. Xwedê zane tu çi dikî. Divê xaliq bilmese baliq bilmemû. Yanê ki xaliq nizanî Xwedê, xaliq yanê Xwedê. Min masî jî nizanî, î te dinere. Xwîn merdiqe. Gerek mera serî ku çîngî ev dike li ser hev de bigrî ke çav nedên girî jî min o dil bigrî. Wê me riqê şirîn bike. Bi sipikî çava lê me nir tema fehm dike. Vê yekê çargava pêşta çeke, pêşta te bendan pîşê dîdînê. Xêr e, manê çi? Rebî alemê destê xwe bide erş û kursî û deh û qelem, ins û cin giv dijmin in nikarin mîsqalî zerre zerarê pê bikin. Li Xwedê bê yêr e. Bes xêrî neq li hember Xwedê xwe jî xwe xicet neke. Ne eta qûl e, ne qûl dayî, eta Allah e, Xwedê dayî. Tu gere bi Xwedê re şer kî. Sekin naka berê min gotî. Ken kên tînî. Girî girî tînî. Qeher qehre tînî. Hesûde hesûdiyê tînî. Xîrê xîriyê tînî. Ferh ferhê tînê, rind rindê tînê. Kî bi evdiga girêdayî ne. Sarê sariyê tînê, xew xewê tînê. Merakê tim di dinyayê de. Wa uslûbî di hezê Xwedê tê, wayî meriqê û xwînê qewmiyê tê. Mera teşerifodina bike, wayî di hezê Xwedê tê. Gerek di zikê xwe de jê hez ke qe ho jê te nebe. Paşê di îşikê ye pê bihesê. Hîna tu bi çipikê çavô lê binire modnî te bidî. Dema tu ji şe kirî te ji xêr e. Şte eva li ser exlaqet însan re Çek azad. La Îbrahîm Îsmaîl Xelîl. Êla yarim bavkê te Cedil Enbiya pê nav bû. Çün putperestê bavkê xwe şikandin. We çaxê Xwedê nas nedikirin. Her malbatekê. Xwedek ji xwe re çêdikir. Ji kevra cevsînê ji tûj dixemilandin erê dara nav navek jê lê dikirin ya mano ya kano ya vir temam dema kok vire navekê vir vir jê lê dikirin. Îbrahîm Xelîl çû gowa Xwedê dibê ne ewayê bona Xwedê bi xwe çêkirine. Jora meriv Xwedê bi perde kir dest xwe ketî çê pîtxanê giş serê qut kirin serê şikandin pî qut kirin ê tevî mezin jî perde biste xwe çû. Rojekê îbadetê jê re bikin ta bijî min ê çin şiketê sekirin Xwedê xwe yekî çengê firê yekî çevî kirî yekî serî perçe bî İbrahim Xelîl la pirtin bikirin. Kî ne kî eke kî bê evo? Bavke Îbrahîm Xelîl ji yê pirs kir. Got di ber putxana me çû bî? Got çayê? Got Xwedê me gî kuştine lo ca kûr bû Xwedê dimire. Xwedî yekê kanin bikujin ez wî xwedî ne gerekê me. Do çû xwedên û çû kuştine. Gogê kuştine. Ê got ne xwedê we ne herin pirs kin ê ji we re ewa dikê kuştî. Ê got ne nokê. Ew dan nakin. Ê manê xwe got ne Xwedê. Wek kevr ji xwe re neqiş kirî em bi kifirpaziyê daderin. Xirê naqdirin ser wahidin heq. Wahid el Ehad, Reb el Erş el Ezîm, Xwedê yê ez karim bikujim berî mirî. Xwedê yê yekê wekî min konê bikuje î berê mirî. Muhim Eke bikuştano cezê xwe dema orîne lê bergî kurd do biş êr bi orîne gu em ê teslîm êr kin ê de êzên kişanin tilik çêkirin. Îbrahîm Xelîl yekê menceriqê bavê nêv ên menceriqê nikî rakiro. Qe bi kul bi sata berkene kê min çewtînin, kê min xwedê din tema zonê viro dikanê ji xwe. Elmuhim Li helakê mencelikê rakir çekirinê. Eze we cel xafil dibe. Ya narun tekune berden we selamen ale İbrahimî. Ku berden dîsa bikuşto. Sermê. Berden we selamen. Min ê hênik bê û selamet bê. Dorê ê radibezin hin dikin berber hin dibin neşewtê hin dibî oy diko. Beqe çi kir? Beqe av kir gulma xwe çûnî ji xwe êro pirê kirî. Du sed çelek êzing dan bi gulmê beqê bi wê ovê dimirê. Bes beqê ak dad xwestin kir. A ku Xwedê Ezze we Cel çi dixwaze we nakir. Tirkebûskê jî oyî ser dora ho milikdost bin tirkî bin. Wê çû nîjikê pifir dike. Min orzûyê kevê îbim xerîbî şotê beqî. Avê gurmê te wî orî nakuje. Lakin Xwedê dî te çi kir û tu çi dixwazî. Tirkî milikdost pifkirinê te vê naxê. Şit dilî te di bi tewa kir. Yare tu dixwaze Îbrahim Xelîl bişewte, beq jî dibê gunê pêxember av birikînê. Vane xîrê zikî xwe de çê dikin bi sipikî şehba li cîranî xwe dinirin, ji wê pîtikî miletas ne dûr in. Ew jî hevalê pîrkê bizkin. Seqi beqin beqin yana xezik hene belav mave huîq huîq huîq. Yanê rindik in wekî çen çenîkine yanê ne mekruh in ne bi ser in. Yê dibînin ji xwe re pê şad bin xizkê cî cî. Tirkî biliz milikdaz Ednanî ji du rehsê were dîsayê bikuje. Yekî jî nîvro Ervîn Ednanê ji du were. Kesî ji Tirkî milikdaz derbas bê tine eger ev kevra xweş bikin. Ew nifira Xwedê beqere go barekallah bi mihim tek. Bi pirkê milikdos rojî go çi bi te re bê te ew te ew kir. Le berekallah. Bi te çi kirî te pif dikê manê cî or vê kevê. Taxîre ele. Ê demo ne rind e. Yanê nerindê xwe berikirin. Birê denan. Rebi'etel Edawiyye hebû di guna pêxembera de cinik bû. Berê cahil bî ki bi tecriba aqil cemidî elesto bî Rebbî û Xwedayê xwe nas kir. Paşê aşiq Xwedê bû. Bi Rebbî alemê re got, Ya Ezze we Cel, ez ji te hez dikim. Ya Ezze we Cel, vayê geşte re serî xwe didînim û bedenê xwe ditewînim, bi heqê navê te yê şirîn ne ji tirsê cehnimê derim. Vayê dijî geştera bedenê xwe ditewînim derim şejdê dîsa bi iz û celolê te bi neştimehî cenetê derim. Ez ne ji orî te ditirsim, ez ne aşiq cehnimê te bîme. Ente Rabbun tiştan lil îbad. Tu di yek îbadetê ez te re bedenê xwe didayînim. Eva jin bû te dî çi aqîde vê re çêbû. Xêrê îbreta hîn nabin. Xêrê aqila nakin. Xêrê xwe ji Xwedayê xwe nêzîk nakin. Xêrê xwe bi miletê xwe şirîn nakin. Ku çû tê xwestin manê Xwedê qûrî xwe qebîl ke. Yek jî ev şerta ye. Tu ji miletê xwe cîranê xwe re ne rind e Xwedayê te tune ye te qebîl nake. Mera mehwela ke xwe miletê xwe qebûl kirin bide, miletê me re ji me re hez ke. Cehdê xwe bike. Cehd ke. Bi karê xwe ke ku çû milet geşte hezkê. Ne çû êkê xebera min pê. Tu konê wî emelî jî bi wî emelî jî bikê. Tu konê ji xwe hezkirin jî bidê. Ne waye? Ya navê Îşte me î we exlaqa lê hey ê bi xwe xwe nas ke û seheta we xweş.